ما في للابد، ما في للابد، عاشت سوريا ويسقط الاسد. Bi van dengan komek ji xort û gencên Rojavayê Kurdistanê yê di bin navê Rêxistina Sewa de ji Yekîtiyên Netewên Hevgirtî daxwaz kirin bi tinebûna rejîma Esed di pêşerojê de. Em tevgera xortê Sewa me hatin vê dekê me ev ihtisam çêkiriye ji bo xuyakirina Kurda di Cinêfa didwa de ji ber ji bo karibin dawa mafê xwe bikin Sûriya nû de ji bo Sûriya demokrat, Sûriya azad û ji ber dixwazin ku axiftinek wa jî Cinêfa didwa de hebe û kaxizên wa jî ser tawla Cinêfa didwa hebin. Û cîbicîkirina mafê miletê Kurd di destûra Sûriya nû de û bi taybet li Cinêva dido. Îro em hatine vê dekê ji bo em dengê xwe bigihînin cenabê Ban Ki-moon di Cinêva di dwa de gê mavê Kurda heq bibe û em dixwazin gê fîdraliyê ji ber fîdraliyê ne fîdralî be bi rastî wed'ê Sûrî hel nabe. Fîdralî ji bo me û ji bo Ereba û ji bo hemû kesî ye. Em dixwazin dengê xwe bînin gê mesela Kurda a berî a giştikê hel bibe ji ber ge ana di Cinêv de wed'ê Kurda ge hel nebû mesela Kurdî hel nebe. Ez êm qey em ê car dikê têkevin bin çîka a muaradak didê û em ê car di 50-60 salî em ê doza mavê xwe bikin li li muarada a ginih bê û hukm îstîlam bike. Xwendina rejîma Esed û hebûna mafê miletê Kurd di pêşeroja Sûriyê de Sûriya nû daxwaza va xorta bûn lê pêşiya dergehê Netewên Yekgirtî li Hewlêrê. Bo bernama Ark Cemîl Osê Hewlêr.